Werê halê dayê halê dayê Wala wezê xerîb geryam li dinyayê Xwedê min ji vê dinê qet xêr nedît Ax sebrê min be yerî te nayêt Wala emrê dayika min o 60 salan e Xwedê parast biya ji têl têlan e Wala dijmin destê dayika min girtin dabûn darê kelemçan e Xwedê sûcê dayika min tune ye Wala dibên çimkî dayika wan gerîlan e Werê way lê dayê way lê dayê Ax xerîb geryam li dinyayê Wala min ji vê dinê qet xêr nedît Ax sebrê min be yerî te nayêt Wala emrê dayika min o 60 salan e Ax poras piyaş têl têlan e Wala dijmin destê dayika min girtin dabûn darê kelemçan e Were dayê van dijmina li me çi kir Xwedê mal û milkê me talan kir Wala zevî gundê me xêrab kir Hevala hediye wezê neketime çi heyf wezê keme wê heyfê Çaxê dayika min li ber çavê min wenda kir Werê way lê dayê way lê dayê Ax ez xerîb geryam li dinyayê Wala min ji vê dinê qet xêr nedît Ax sebrê min be lî te nayê Wala dayê hefsa qeretaşa ku dire te nabînê Xwedê rêka min dûr e we te nabînê Wala gulê wanê sor bû naqetînê Heke dayika min bine zîndanê bê hela jaro diloyo wez nemînim Wala dayika min nexweş e dibe we nexweşxanê Wala ji van dixtora wa serom danê Dixtorên Tirka ji hev re digotin berê xwe nedenê Ax digot hem siyasiye hem dayika wa gerîlanê Werê way lê dayê way lê dayê Wala xerîb geryam li dinyayê Wala min ji vê dinê qet xêr nedît Ax sebrê min be yerî te nayê. Dest û dilê te sax be. Gelek sax bî. Merheba temaşevanên hêja bi bernameya Avazên Veşartî vê hefta em li Vanê nin îro mêvanê bernama me ya Avazên Veşartî dengbêj Meryem Tuncer e. Merheba tu bi xêr hatiye ser sera û ser çava hatiye tu çawa ye tu baş e tu rehet e. Hûn jî bi xêr hatin ser seran ser çava. Ser çav sax be. Vaktina me keyfxweş bû. Gelek gelek Ciwanê spas wekî dikim. we li ser kultura xwe xeber didin, ser çand û hunera xwe ji bîr nake. Wekî me dengêj hezara dengbêjê me hebûn, çûne ser dilovaniya xwe ne dengê wan ne rengê wan ne hatine dîtinê. Çimkî Belê rast. mixabin hingê li ser ciwan ser nesekinîn çimkî xwe pêşiya wan jî girtibû. Belê. Lê em wekî we dibînin va ciwanê dixwin ser çand û hunera xwe disekinin. Em gelek pê keyfxweş in, min tu ser serê min ser çavê min Gelek hatî. spas dikim her sax bi Gelek dayê. sax bi. Bi rastî jî dayê te gavek berê wisa stranek xweş got. Te ew stran ez bawer im ya te yê ne wisa? Ew stran ya min e, dengbêjî kiça min Peki ew e. stran li ser te çi bandor çêkir gelo te ew stran li ba xwe te çêkir tu tu di xwe dibêjî strana te yê? Dibêjim dayê min ji vê dinê qet xêr nedî sebrên bê te nayê. Erê. Bi rastî jî min ji dinê xêr nedîtiye. Niha ez bername me heta heft roj heft şeva rûnim derdê min xilas nabîte. Belê, belê rast. Ez şeş saliya xwe de bûme êtîm mame, 14 saliya xwe de bûk mame, 16 saliya xwe de bûme dayê, sih saliya xwe de jî. Bê malxwê ma malxwê min miriye. Sê sal e. Xwedê rehma xwe lê ke. Sê saliya xwe da. 20 sal e malxwê min mire. Me 20 sal e. Çaxê malxwê min mire 30 salî bûm. Ê zarokê min jî hûr bûn. Yê di xwe yê kirinê bûn. Ez jî ciwan bûm. Ez nexwendim, min ji derve mekteb xwendiye, mesele min ilkokul wergirtiye piçekê xwe ez me xwe piçekê evkê min nexwendibû. Çimku ez zarotiya xwe de min xêr ji dinyayê nedît, min ez bûme bûk, ez hame mala mamê xwe, ez çaxê hame mala mamê xwe min gelek nexweşî dît, nexweşî min ne ji malbatê dît, ez zarokayî bûm ya zarokê dît çawa min Peki tu ev jiyana xwe ya tu jê wisa jê birîndar Tu kê berpirsyar dibîne gelo? Tu wisa yaşê biçûk da tu dan. Ez berpirsyarê me mezinê me yê berê hemiya dibînim yanî ez tenê me mezinê berê hatin çûn yanî civaka me vebû mixabin berê ne bi hezara wekî min çûn. Ema ya min jî ez bê bab û mamê babê min ez dame pismamê babê min. Çaxê dame pismamê babê xwe ez 14 salî bûm. Yanî min nedizanî mehra min lê tê te birînê. Min digot qey mamê min e. Min digot te malxwê xwe mamo. Min yanî min maste bû min nezanî ku min digot qe birayê babê min e min nezanî pismamê babê min e. Ez nav bas hatim ez berê xwe de me ta min digirî min got me tê tu xêr e. Got li herê kirina te da filan kes min got me tezî biçim bê me ve ne mamê min e. Got na na mehra te lê te te birîn te daye ve. Ez dam piştengê nexweşî ke ez girtim nexweşe bi kurdî dibêjin toş tê tê tirkî dibêjin saray xastalık falan. Erê erê. Ez salekê mam ewa. Ez dikevtim, ez bayilmiş dibûm, av ba, agir ba, ciwa avê ba, ez diket nava dera. Ez pişt dengê baş bûm, elxêm ez min ziyareta doktora, hekîme falan ez baş bûm. Ez baş bûm, piçekê ew bûm, em koçber bûn, em çûne Mêrsînê. Em pênc, em çûne çaxê 88 em çûne Mêrsînê. Em çûne Cizîra Bohta, Erebên me ew yê Îraqî gelê kev gelê melcan ber Cizîra Bohta can ber camiyayê ku dît. Em çûn kiça em çûn kevne qurûn şehatekî. Pênc zarok mînan derê her pêncî min qurûn şehata dayînane dinyayê. Em çûne vê înşahatê de kiça me zaroka me mezin wê înşahatê de hate dinyayê. Yê Îraqliya jî ewan jî sê çar zarokê de wê dahane dinyayê. Ew jî wekî me koçber. Ew Saddam Husên kîmyasal da vête Îraqê. Ê me ji dewletê em ji gundên me radikin. Got yan hûn dê bine qurûcî yan dê ji gund derkin. Me ji got em nabine qurûcî em ji gund derkin. Em ji gundê xwe derketin. Em çaxê çûne em êsnekî çem êdî me her winda kir. Ne mizanî dayika min kî ve çûn, ne mizanî birakê min kî ve çûn. Ji vê gava cêb telefon nebû, Kurda hev xwe nedikir nexwe kesî nedikir bêje ez Kurd im hingî. Yanî em hev bela bûn. Îca erebe em bi kamyon em ji bê şeba bi kamyona hatine Mêrsînê bi kamyona zarok û pîr û can û erz û hinde bi tira hatin hinde kamyona datin. Velhazil qîza me perîşan bûne. Xaleta min got nav koçbera da got jinkeke got wela jinkeliyê kê digerîn xaleta min çûbû Mêrsînê hêj min zû da nedîtibû yanî pêşiya bûna min çûye. Got bêjîtin jinkek vî derê nava malê dikarçane de hatiye. Ez lê digerim xwarziya min e. Ez çaxê lê geriya min e min got wala ew jinka tu dibê navê taybet bê xaltiya min e. Çaxê xaletam hate derê min digot dinyaya min e. Min digot dinyaya. Hev du wenda kiribûne wisa. Me hev wenda kir. Xaleta me 20 sal bû min xaleta xwe nedît. Ji xwe min êca nedîtibû. Min nizam dayika xwe ji xwe min wenda kir. Min 18 sala dayika xwe nedît. Me 18 sala dayik nedît. Emreke ya. Em 18 sala dayik. Çaxê min dayika xwe dît porra wê reş bû. Ciwan bû çaxê min dît porra wê spî ye, yaşlî bûye. Te stran ser dayika xwe got. Ber hesretiya xwe wê. Em Mêrsînê man em hatine Wanê. Em hane Wanê xwe li min dayika xwe hev dît qîza min çi bêjim ez çîrok gelek dirêj e. Hev bername têra wê dîtina min vê nakin. Em kurtahî ji qîza xwe re dibêjim. Em hana Wanê ê îşê berê gunda gunda bû kiça mal xwe min şivanê dikê rêncberê dikê giya dirû îşê me gunda hebû. Mal xwe min hatem Wanê got ez çûme gund min jî got tê Silêman min got me ça çine gund zarokê me hûn tê ça biçê çû du sala me min got ez jî dê te re min got ez Wanê perîşan im zarokê min hûn ez dê te re ez çûm qîza min heft sala rêncberî kir min cilê zelama dikire ber xwe min îşê mîra dikir min cilê jina dikire ber xwe min kavan dikir min heft sala navê çi dibat. Min heft sala gelmê min neguhejin, min gelmê rê xwe rêncberî kir. Hemû car te ber xwe dida. Min her carê li ber xwe da, min tu car nego ez jin im, ez ê xwe bikişî neyik. Ez min qîz min gel mal xwe xwe îş kir, min her her pênc zarokê min çûne mektebê dixwendin. Ez şev heta şev dixebitîm. Çiftlikê de. Lê gava min berê xwe da ereba zaroka tate berde ew astiyana min hemij bîra min çû. Bi taybetî du kiçê min dixwend min meyteb nexwend min her kiçikê xwe dana xwendinê gelek keyfa min bû. Dema her kiçê xwe min meytebê dît êmlikî di ber we de. Ez ciwan dibûm min digot yanî. Ji ber ku te zor û zehmetî dît te xwest ew jiyanek xweş ava bike. Ew jiyana min dîte bila ew nebînin. Min digot bila ew nebînin qîza min. Ê dayê demek ew. Ez sala ma merê qîza min dayika min çaxê hate girtin. Madê siyasî de hate girtin. Da em du xwîşî bûn dibirim. Xwîşka min qatilim kirî hevala Beytan. Û dayik jî hate girtin. Ê malxwê min jî mir. Me pênc sala renc be, me heft sala rencberî kir. Me xwe re biçe xançê me du ode salon bixwe çêkin, ax û dar çêkin, dar û ber çêkin. Me zarokê xwe kirine tê de me got tamam biçekê destê me fire bû em ê zarokê xwe xwê kin. Malxwê min mir. Dibêjin san şansê dayê cihêzê qîzê ye. Belê rast. Ekî dayika min ew xebat me nekiribe belkî min jî nekiribe. Em jî çar bûn bavê me emrê Xwedê kir. Sedema bavê me emrê Xwedê kir jî kiçem hêj ez hemlî dayika xwe bûme. Erê. Zozanê Meydan Soran. Ez hemlî dayika xwe me qomando hatiye gundên me li bavê min dane. Li bavê min dane ev goştê van derê tu pê tu hemî perritandine hêj ez neme. Li dayika min de qanama dayika min çêdibî dayika min min heşt mehî tînte dinyayê. Min nav hiriyê de xwedan dikin çaxê xwedê emir nebe nabe. Dibê nala qumando hatiye li kerem dane li filankes dane çûne kîne nav betaniye îne ne nava zomê. Dibê cemê çaxê ne zozana ne ne tixtor heye ne zanin qanqiran heye ne zan çi tişt heye. Bavê min tînin bavê min piştengê xwe re xanî çêkir bavê min emrê xwedê kir. Ê dayika min jî we dayê tîmê kêşa min jî kêşa şansê bû cihê zane. Ez xwedê jî ve xweş xwedê xweş şansê min du kiçên min nebîtin. Amîn inşallah inşallah. Îca piştengê dayika min ya malxê min mir. Dayika min hate girtin hate taziya malxê min çi hate girtin. Ê pênc zarokê min hene têlme bê xwedan çime gêrişa dayika xwe du birakê min derê bê xwe ne ez wê bo birakê xwe digirîm heta tê me ve ez wê digirîm heta çi min. Ez carekê çûme derê mala bav birakê min jî girtin. Ew jî birina eskerê qaçax bibirinî. Birakê min yê dî girtin. Ez çûme derê mala bavê xwe. Ez berê xwe derê mala bavê min kilît kiriye. Ê heva Siltanê qatilim ke me cenaze jî neaniye, cenaze jî nedane me. Dayî girtiye, bira girtiye. Ê bavê min jî îşkencê de çûye. Ya sax ez mame. Min jî gotin min vê dinê qet xêr nedît sebrê me. Çima hefsa qere taşî. Bibore. Çima hefsa zindana qere taşî çûm. Got ala hefsiya îlem kirine. Got 20 roj dane paş. Min jî qîzka xwe bi xwe re biribû piçû. Min da tiyê xwe wîna ez mame li wîrî. Ez ma melwê kevirek hûnî veka zeviyê de veçû serê keviriş me xwe çavê min ha mal hefsê min çavê xwe dim zarokê xwe îlan elwanê dayika min zîndanê daye cenaze xwîşka min nehatiye min jî got min ji vê dinê qet xêr nedît sebrê min ev strana xwe li derê hefsa qere taşî çêkiriye. Hinek tişt bi rastî tê jiyankirin lê tu carî nayê jibîrkirin yani ev tiştê te got. Gula dilê min her dilê mirov daye. Berê. Çar perçê Kurdistanê hemû dayikê me wisa bi êş in, bi kul in, bi keder in. Erê wala. Em bêjine xwe em dengbêj bêjine dengbêjî dertbêjî ye em her bêjine xwe. Erê wala dertbêjî ye. Qirîna dîrokê ye dengbêjî bi rastî. Erê wala. Te got wisa ser xwişka xwe jî hinek tişt Ez digot. Piştengî em çûne em çûne çiyayê Dêrsimê, çûne festîvala, çûne deran pisyar dikê, kê teyrekê cihekî hatime me siwale cê dikir me tu tiştê nezanî. Bele. Ez strana Dêrsimê ji te re bêjim. Ew stran jiyan min bi xwe ye ya dilê xwe dilê min dilê xwe yê kul da çêkiriye. Bele kerem kir. Weze çom Dêrsimê lo Dêrsim xweş e Wala binê birêvan hevala ya lo tê de meş e Wala çiyê berî tana min nas neke min got bejna wê bilind e lo çavê reş e. Ax dewî lal min ê yê li hêl min dil kulê. Wala wezê çav xumarê lê wa bi darê. Wala li ser serê min evdala Xwedê hatibû dengê tangan û tepaya layê teyarê. Wala min ê berê xwe daye bi rêvan hevalaya la hatin xore Wala korê xwîşkê nemaye min ê berê xwe daye bejna berî tena min o yo yo la ne diyar e Ax dewî lal min ê yê li hêl min dil kulê. Wala weze çav Dêrsimê li ha nav giyayê. Ax wala teyr û tewalê vê Dêrsimê lê li hev civiyayê. Wala li ser cendekê bêrîtana min aya li ha wê çeryayê. Weyla kurê xwe kê nemayê min nezanîbû cotekê ez ê zêrê bihûnayî jarê wezê mehane çiyayî Ax dewîla min ê lê min dil kulê Wala wezê çav Dêrsimê lo ser çiyayî Ax min ne çinîbû kulîlkaya lo bigiyayî Wala min ne şandibû xumara xwe dayê re binî Ax binê birîndaraya ya lo nekeviyayî Ax dewî lal min ê lê min dil kulê. Were welal min ê li her min dêranê Ax ez ê jedina xwe pançeme maloyo lo mal babanê Hevala hediya derê mala bavê min evdala xwe dev heft qilfan û rizdaya lo kilîdanê Wala bila Xwedê xira bike mala va xayîna nûne ya dirê deynane ber mala bavê me. Ax wala yek çiya ye ye alo yek zîndanê Ax dewîla min e ye li hêl min dil kulê Ew gula min. Dilê te sax be bi rastî jî birayê. Çawa dengekî bi şewa. Canê Hel helal gel yek keşanê, Kerûşkal deşt a dibanê, Şewqa te îro daye bajarê Wanê. Gelek spas dikim, her sax bi. Bi rastî jî her sax bi, bi rastî jî pir xweş bû. Yanî ev êşana bi rastî jî nayê bîrkirin. Yanî bi xêra dayikê me wisa heta heta wê dîrokê hebe dengê we her sax bi bi rastî jî. Xwedê çakulê dilê me çaş dilê me dernakevin. Em dîwanê bin, em govenda bin. Ez her her bazarê diçim ber bûka bûkan im. E narîna dibim, strana dibim, dikeme govendê xe dibê kula dilê wê çi tiştî ne. Ama nizane çi di derdê dinyayê me bar kiriye. Erê tu sandiqa dilê xwe ji kesî re venake. Kesê venake. Ez her bazara diçim bûka berbera qafê re derdixim, narîna dibim, dêva jî min narîn digotin qe her kes derdê min nizanîtin. Ne wisa ji me re jî yekê bibêje yekê ser bûka wisa tu xweş zare erê. Hayê kurê ey dexim çine bûka em bûka eyn vê de dema bûka ratkin ji eşî bin eşîrê dî. Hayê kurtê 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 haj malê di baban hay kurtê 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 xatr û malya va bi eşîrê û mala bav xurtê haj malê di baba bi eşîrê û mala bav xurtê Xatir û malyavan me girto ji eşîretê Haj mewalê diba ba min girto ji eşîretê Xatir û malyava Hay kurtê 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 Haj mewalê dima ba bi xezê mê lew lewê girtê Xatir û malyava Dê rake rawastîne nihaj malê diba baw dê rake rawastîne nixatro malya va bi çaryokê ser helîne nihaj malê diba baw çaryokê ser helîne nixatro malya va bi day û bab têr bibîne nihaj malê diba Bav day û bav têr bibînin xatr û malya va Hespa bînîş xendekê haj mewalê diba Ban hespa bînîş xendekê xatr û malya va Bi zînî bavên kêlekê haj mewalê diba Va Zînî bavên kêlekê xatr û malya va bi dê sarken çav belekê haj malê diba va bi dê sarken çav belekê xatr û malya va. Gelek sax. Ev çaxa radike xatra xwe xwazin. Dayê bi xwe rastî jî Tirkiyê te de her bêj heye. Gelek sar gava bûka radiken ez vê dibêjim. Dema bûka radiken dema mîne mala babê bûkê jî ew jî strana wê ariye dibe xanîkê baba dêre îşev razê têre sibê oxira bikin. Ev jî arîna arîna wê ayrî ye. Dema mesela înana mala zava jî ayrî ye dema çore nîşan ye. Her cihê cuda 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 ye. Ev narînên me Kurda jî qîza min Ev dîroka mesela milê aileyê me be narîna bêjin mesela her ciha narîna nabêjin. Em bêjin bûk navê bûkê ne Kurdî ne bûk navê wê narîn e. Narîn e. Navê bûkê mesela em bêjin hûn bên her kesê bê bûka filan kesî. Ama navê bûkê narîn e. Li miletê ailê Cilemêrgê de gundekî dibêne Qewal. Qewal. Qewal navê gundê Qewal e. Erê. Dibêje bûkekê cekê dibe bûk 14 salî ye dene mêrkekê 80 salî. Hevala wê vê narînê pê dibêjîtin. Geliyê Qewalê pê dibêjîtin. Erê. Mesela geliyê Qewalê kûre qutkên en son. Baş me re kurtasî bibêjî. Ez dikarim ji hemî jî bêjim. Heke tu vegê rêzê bêjim. Ez alîkar bim. Xwasî ez zar bim. Gelê qewarê kûre narê bihay narê Gelê qewarê kûre sorgulê şêdbarê Şeşxana lûre lûre narê hoy narê Şeşxana lûre lûre sorgulê şêdbarê Bi qetkê narê mexmûre Narê bi hoy narê xwe dike narê mexmûre sorgul ji dibarê hewara narê dûre narê bi hoy narê hewara narê dûre sorgul ji dibarê. Gelê qewarê tange narê bi hoy narê Gelê qewarê tange sorgul jê diba rê û şeşxana denge denge narê bi hoy narê û şeşxana denge denge sorgul jê diba rê Qutkê narê û hev renge Narê oy narê qudkê narê hevrenge sorgul jê dibarê bi hewara narê direnge narê oy narê bi hewara narê direnge sorgul jê dibarê bi qewalê daro bîne narê oy narê bi qewalê daro bîne sorgul jê dibarê û dengê şeşxana tîne narê hoy narê û dengê şeşxana tîne sorgul jê dibarê û hewara narê nîne narê hoy narê û hewara narê nîne sorgul jê dibarê. En sınıfı hewara narê nîne. Hindî bête geliyê qewalê kûre geliyê qewalê te en sindima bête derê mala zavay bête hewala narê nîne yanî hewal xilas man hewala bê bangîne. Ser narînê dibêje. Ser hevala narînê ser narînê gotiye. Hezar sala pêşan heta niha milê milê Bahdînan Xerzan bi milê me Ertoşetî de hemil ev narîne hene. Ev narîn hingê re çand bûye çandey name de dema em kiçikê xwe deneşin mesela mala bûkê zavê narîna ser bêjin. Narîn dayê zilamekî mezin ne wisa gelekî mezin. Narîn biçûkeke çar kiçek 14 salî da mêrkeke 80 salî. Bêje heqa gotiye hevala wê jê re giriye. Erê erê. Ev hevala wê gotiye hani qutik hene ber Erê erê. Berê mesela fîstana da dikirine vext gunê île gotê. Geliyê qewalê kûre qutkê narê mexmûre hevala her ser wê û şeşxan jî birde tifeka mesela berê şeşxane bûn tifek. Berê berê. Em bi te dengê şeşxana tîne. Ew ser narînê hatiye. Pir xweş e bi rastî jî dayê dest dilê te sax. Hingê jî heta hingê heta niha em geliyê qewalê dibêjin. Yanî ser bûka hatiye gotin. Dest û dilê te sax dayê bi rastî jî em îro gelek kêfxweş bûn tu bû mêvanê bernama me tu her sax be dengê te hemî dinyayê bî înşallah her tim tu ser çavê me ser serê me re hatibi gelek spas. Belê temaşevanên hêja em vê gavê hatin dawiya bernameya xwe. Em ê bernameya xwe bi dengê dayika Meryem bi dawî bînin. Heta hefteyek di bimînê xweşiyê de. Lorî lorî. Lawêm lorî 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 berxêm lorî Malên me li me bawar dikin ew çûne zozanê jorî. Malên me li me bawar dikin ew çûne zozanê jorî. Zozanê me çiqa xweş in, rewşa wa sosin binefş in. Gava em zozana dibînin, dilê me bi zozana xweş in. Gava em zozana dibînin, dilê me bi zozana xweş in. Em ê çûno li ber çema, tevda cihê leyskên me ne. Xwîşka hediya ji min re bêje, kanê xwe yû Xudanê di me. Hediya canê ji min re ya bêje, kanê xwe yû Xudanê di me. Meydan soran bavê sara, lê diçerim ber xwe kara. Weyla li min dewr û dinyayê, kanê xelkê li van wara. Weyla li min dewr û dinyayê, Kanê xelkê li wan wara weyla li min ê li min dêranê mal nemane di wan gundanê cihê êl û eşîranê weyla li min dewr û dinyayê îro kes wara nemayê. Weyla li min der û dinyayê ax îro kes wala nemayê. Bêrîvan tê noj bêriyê zarok bazî bûn pêşiyê dayika zaroka ji wê veda zaroy dane ber miliyê. Maçey dabû wê eniyê. Dayika zaroka jê vedhat ax maçey dabû wê eniyê.